Pirsa referandumê di rojevê de ye û ev pirse bûye cihê baskirinê li ser zarê zorbeya kesa û ji bo pitirûnkirin li ser babetî me pi Ferzanî, mêvandariya zorberêz Rêber Îsmaîl, endamê Lijna Navendiya Hizba Şîûa Kurdistanê bikeyin. Mamosta tu gelek bi xêr hatî ser çavan. Spas memnûn. Zor spas. Belê mamosta eger bêjî nûke kêmtir ji du heyvan maye li pêş prosa encamdana referandumê û Her çende hewl û bisav dê berdewam in ji bal aliyên siyasî ve û her layenek pêdagîriyê li ser mercê xwe diket. Lê li vêrê pisyar ew e û boçûnek heye dibêjî tu nerenge referandûm nehête kirin. Aya tu dibêjî hemî layenek kok in li ser vê proseyê û aya tu dibêjî sererayî bardoxê nû ke rapirsî bihête kirin? Belê zor sipas. Dîtina min der encamê kombûna êkê hatiye kirin ku biryara roja 25 neh dayo ku biryareka giring bû di armancên bizava rêzgarê xweza niştimaniya gelê Kurdistanê de ku piraniya ehzaba êk ji armancên wan serekî bû avakirina sinûrê xwe yê siyasî an ku avakirina dewletê û serbexweyê. Ta niha kar yê tête kirin ku bereb hindê çît ku 25 neh referandûm bihête encamdan. Bawer nakim ta niha mumkin e arayên cida cida hene ser ser demê referandûmê lê qiyada siyasiya Kurdistanî sibe kombûna duwê dê ket lijna bilind. Der encamê wê nizam dê çi bî bes lê bara pêtir kar bo hindê ne ku bereb referandûmê û 25 neh ku cêbecê bît li gel têbîniyên cida cida ser. Belê mamosta wekî diyar karakirina parlemanî êke ji mercên piraniya aliyên siyasî û tanûke çi pêngaveka praktîkî bo vê êkê nehatiye havêtin û wek serorê vê çendê jî êketî dibêjîtin ta dêhê tabaxê lozme anko pêtiviya parleman bihête karakirin. Aya tu dibêjî pirse derîve erê derîva kariya derîve maye û karakirina parlemanî eger parleman nayête karakirin dê çi rê dede? Dîtina min cihê daxê ye yanî rewşa rewşa Herêma Kurdistanê ya navxweyî komeka êş û azarên cuda hene. Yek ji xwe êş û azara mewzûê perlemanî ye. Perleman jî yek ji xwe dezgehên fermiyên îrada gelê Kurdistanê ye ku bi dengdanê hatiye avakirin û biryara dengdana xelkê ye. Li wê rê tête gengeşekirin û biryar pê tê dan. Ava vegerandina wê bo karê wê yasayî tiştekî gelekî giring e û dê piştevaniyek û geleka yasayiya giring bît bo serêxistina referandûmê. Li ber hindê ya diyar e bizav û çalakiyên cuda cuda hene, çavpêkeftin û hewlên berçav in yên hêzên siyasî ku perleman bête karakirin û bikevîte di karê xwe yê rasteqîne de û xizmeta xelkê biket û xizmeta vê prosa wisa giring biket. Dîtina min mumkin e nêzîk bihête karakirin lê destnîşankirina demî ya diyar nîne lê der encamê we danûstandina û pêngavê baş û tenazulatê têne kirin ku bo hindê ku bête karakirin û fere eve zîtir hat bo kirin. Em negehiştbûyne vî astê ev rûke em tê de gileyê dikin ser perlemanî lê eve der encamê hişyariya siyasî ya lawaz a Herêma Kurdistanê an qiyada siyasî û ew bertengiya hizbiya hey çarçovê berjewendî û îdaredana berjewendiyên xwe de welê kiriye ku bigihîte wî astî îlxa ê ku dû bikin û bigihîte wî astî ku ta ta mewzûê perlemanî bihête pekixistin. Belê mamosta bêjîn tirs û dûdiliyek ka zor li dev xelkî peyda bûye ku Encamdana referandûmê bibîte dorpêçeka aborî li ser xelkî an ku bêjîn bibîte egerê dayê xistina dergehan li sinûran an jî bêjîn bibîte neman yan giranbûna giran giranbiha kelûpelan erê bêjîn erê ev tirse çend ya cihê xwe daye ev tirse awa dev xelkî peyda bûyî tu bêjî welatên cîran pêngaveka bi vî corî pavêjin. Miletê Kurdistanê destpêka dabeşbûna wê bû çar dewleta ta evro xebata wê berdewam bîye û xebata wê dê berdewam bî ta sinûrên xwe destnîşan biket û dewletê rabigihînî. Dîr nîne em kevîne bin fişarê bes eve mafê mafê gelê me ye û îrada gelê me ye û demê biryarê de dibû avakirina dewleta xwe mafeke rewa ye wekî hemî mafên miletên dî. Lê ne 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 şansiya Kurdistanê em li mabeyna çar dewlet hatine dabeşkirin. Ev çar dewlete her çar dewlet jî bi eqliyeteka şofînî û teamuleka geleka hişk gel doza gelê Kurdistanê tête kirin. Lê ser ser ray vê re gelê Kurdistanê yê rijdek û berdewam bît. Yanî hel destpêka bizava rêzgarê xwe daniştibûne gelê Kurdistanê bê dûdilî evî miletî çendîn qurbanî dayne, kîmya, enfal ta dîwayê û dê û berdewam bît. Weye mumkin e edaa siyasî welê kiriye ku ta radekê xelkê dilgiran bît yê westiyayî bît. Der. Derencamê biryarên cuda cuda, qeyrana aborî, edaa siyasî ya dirist ne, edaa projeyê aborî yê hukmraniyê yê yê serkeftî nebû. Lê pirsa referandûmê pirseka niştîmanî ya geleka giring e. Kar tê kirin dê hête kirin lê Divê em hemî palpişt bîn û piştevaniyê bikin û dewrûber jî bê dûdilî. Kes nîne bête me kerem kin eve dewletê bo hewa hêta çêkirin û dê dij rawestin, dê fişarê li ser me kin. Lê îrada qiyada siyasî û piştevaniya gelê Kurdistanê fere em xwe ragir bîn, em bişên tecawiza vê haletî bikin ta bişên wê wê destkeftê herê mezin dest xwe ve bînin û gelê Kurdistanê ji gelekê Wekî hemî gelên dî şad bît alayê xwe. Belê mamosta hîn wekî Hizba Şîî helwîstê hewe çi ye aya dê beşdar bin? Helwîstê hewe der vê yekê çi ye? Em bê dûdilî. Li sala 1935 Hizba Şûîya Iraqî li ser wî demî biryarê biryara mafê çarenivîsê gelê Kurdistanê êk êk pirnisîpê di wê bûye û piştevanî lê kiriye. Hel 35 ta evroke xebata me ya berdewam e Hizba Şûîya Kurdistanî jî Li Mu'temera Pêncê êk ji dirûşmê vê biryara mafê çarenivîsê gelê Kurdistanê bû. Mu'temera Şexşê dubare çext li ser wê kireve û tekîda hindê kir ku em fere kar bikein bo hindê ku êk ji armancên serekî yên bizava rêzgarîxwaza hemî hêzên siyasî yên Kurdistanê ku em gehîne qonaxa dewletbûnê. Mumkin e di vê qonaxê de derfeteka baş a babetî hatiye pêş derencamê Ew sîraa nîvneteweyî li mabeyna zilhêzên cîhanê û ev e devereka devereka tengeje ye û komeka êş û azar û dijwariyê tê de ye. Ev e hemî derfetê babetî ne. Ev derfetê babetî bo me Kurda careka dî nahête pêş. Li ber hindê fere hêzên siyasiyên Kurdistanî pêngavên cidî pavên û tenazulatên cidî bo yek û du bikin. Em bişên vê qonaxê ji dest nedeyn. Eger ev qonaxe ji destê me çû, Û ev zilhêzên cîhanî gihiştine wê baweriyê û dabeşkirina bazara bi xwe bikene ve û wekî çawa Sykes Pîko berî sedsala ew dabeşkirin kirî dubare bikene ve û em berhev nebîn, amade nebîn, di gorepana siyasî de nebîn, ev derfet ege çû dubare me nabîte ve. Li ber hindê Hizba Şûîya Kurdistanî çextê li hindê diket. Fere em bê dûdilî hemî hêzên siyasî kar bikin çunkî ev e pirseka niştîmanî ye ya girêdayî nîne bi çi kesa ve ya girêdayî nîne bi çi hizba ve. Ev e hemî em lê xwe danîn fere erk û erk û karên hemî bihêne dabeşkirin bi şiklekê cidî tê de kar bikin ku em gehîne wê armancê, vê armancê bi dest xwe ve bînîn û em tiviya xwe netirsînîn. Berdewam ev milete miletekê xwe ragir bûye, berdewam qurbanî daye bê dûdilî. Ev şerê vê dîmahîkê û heta nûke jî yê berdewam e yê DAIŞ dirindetirîn hêza cîhana têrorista reş hêriş kire ser Herêma Kurdistanê lê bi şiyanên pêşmerge û xelkê xwe ragir em şiyan beramberî we bigrîn. Ev e bawer nakim gehîte wî haletê husa dijwar lê ser vê re jî fere xelkê me piştevan bît û xwe ragir bît û û em bişên gehîne wê armanca ku çendîn sal e xebat û xînbûd hatiye dan. Belê mamosta tu blokê nexêr çawa tersengînî ku bêjî nûke blokê nexêr yê ser hildideten aya tu bê dêya serkeftî bîten? Em miletekîn me me bindestî zor dîtiye. Ew bindestî jî derencamê wê ye me gotiye nexêr em qebîl nakin vê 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 zilmê li ser me bikin. Ev rûke fere ew sistemê em ava dikin sistemekî wisa bît em rêzê li nexêrê bigirîn. Bes evê nexêrê divê em bixînîn bo çi dibêt nexêr. Ev nexêre fere em kar bikin ser em çawa vê nexêrê Dê dê ew dûdiliya li dev, ew nerazîbûna li dev, ew êş û azarê li dev çare bikin. Em hêzên siyasî yên Kurdistanê hemî lê xwe danîn û lê berpirsîn her êl cûrey îmkaniyatê her cûrey qewarê xwe em berpirsîn beramber vê neyê. Çimkî ev e armanceka wextekî dibîtî xewna vî miletî. Ev rûke hatiye pêş ku bîte bîte rast. Baş e ev rûke xelkek hebît bêtine Derencamê siyaseta siyaseta nedurista vê hikûmraniyê ye, derencama wê bertengiya hizbî ye, derencama wê sûîdarê ye, derencama fesadê ye, derencama mumkin e destê derekî jî ger bin. Lê ev e her xelkê me ye û miletê me ye. Eger sibehî bêt ne jî em rêzê lê bigirin bes fere em nûke derfete bû me em bişên ser hindê şûl bikin evê xelkê rakêşîn bû bû bên belê û hemî girentiya bû bû temîn bikin ku sibehî evo ev kêmatiyên me hene ev lawaziya me heye Em şên cizekî lê çareser bikin, ne bes bo miletê miletê Kurd, belku bo hemî pêkhatên di jî, wekî netewên dî, Ereb in, Kurd û Aşûr û Siryan in, Tirk û Man, eva hemiya tiv ya em bişên karên wesa gel bikin û wesa bo dilê wa dilê wa germ kin û wê dudiliyê li nik rakin ku bişên piştevanî me bin û piştevanî dê bin ku çarçovê. Kurdistanê de ew bişên kar û erkê xwe bikin. Ev berê berê nûket bêtine mumkin e gelek cara xelkek der encamê evê siyaseta heyî welê hatiye ku bibêtine lê eve jî bi rengekî ji renga mafê we ye bes baş e ew hêzên siyasiyên Kurdistanê evroke xawenî vê biryara hosa giring a niştîmanî karê cidî ser bikin bişên ne li çarçovên kombûna bi tenê de bin biçine xalê û êş û azarên xelkê lê xwedan bin û bişên çareseriya beşekî jê bikin ta bişên ewê Ên nexêrê bikene berê eger hemiyê jî ne cizekî jê do bişin ev vê pirsûyê prosesa wisa ya giring a niştîmanî serkeftiyane em bişên destkeftên mezin dest xwe bibînin. Belê mamosta her derbarê vê yekê tu dibêjî hindek layenên siyasî nebine jêr be jêr piştevaniyê li blokê nexêr an hindek serkirde û kesanên dîtir. Em di kovdonekê siyasiyê gelekî nesirûştî de em jîn. Mumkin e yanî gelek cara Ev siyasetkirina li gel gel ê ku du têne kirin eger eger tu berê xideyê torbeyê ew zilhêzên ew ku hikûmran dê tu berê xideyê pêtir bû şikandina ê ku du hewlên gelekên mezin din. Gelek cara xebata xebata serekî dibîte ya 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 lawekî û ya lawekî dibîte ya serekî derencamê her wê bertengî hizbî. Bes bi dîtina min piraniya hêzên siyasî armancên wê bîne ku rojekê bigehîte wê qonaxê ku avakirina dewletbûnê. Bi şiklekê giştî biryarên rûhnên hemî layena mumkin e du dilî hindek wa tê de mumkin e bi wê rengê serahetê tê de nîne lê hemî bi vêk re piştevanê rîfrandûmê ne mumkin e mulahazat hebin ser komeka pêşhatê nî tiviya em karî ser bikin pêtir amadekariyê lê bikin perlemanê tefîl bikin komeka eger hene lê di vê qonaxê de fere hemî hêzên siyasî bê dudilî Karê hindê bikin, ew dudiliya hey, ew nerazîbûna hey, ew ew komeka têbîniyên heyn têbîniyên mumkin e di rasteqîne ne jî fere çareser bikin û ew rengê ruhiyetê hebît em bişêyn dabeşkirina erka li mabeyna xwe de bikin û ne bi ruhiyeta ez ez yê birawe me û tu yê dûra wî mufterad e bi eqliyeteke wisa eqliyeteke niştîmanî bît em hemî vêk re erkê xwe eda bikin. Gehîne vê qonaxa evroke wisa hatiye pêş çimkî ev qonaxa an jî ev ev derfete hatiye pêş ev derfete destê me de nîne. Yanî ev dabeşkirina mumkin e sibahî bête kirin an jî careke dî serûştinî li vê deverê guhrankarî bêne kirin. Ev derfete ne destê me de ye em her gava hez bikeyn dirust bikeyn an ne. Eve derfeteke babetî ye derencamê siyaseta derve ye. Eve dê welê ket ku mumkin e guhrankarî bêne kirin. Ev navxweyî rast e. Em dilawazîn, em kêmatiyê gelekî giring me yê hene, kawetiyê gelekî kîr me yê hene, meşaklê mezin me yê hene. Lê ev derfete nahête pêş. Fere em ew mumkin vê qonaxa wisa ya ya an jî vî demê wisa yê Kurd de em bişên çareseriyeke geleka bi neret ya komeka kêşa bikin. Zimnê mumkin de ew ê em neşên bikin jî em şên girantiyê bideynê beramber ku bawerî me hebît em bişên çareseriya wê bikin bo bo demekê nêzîk do bişên serkeftiyana vê proseyê derbas bikin. Baş e. Zor spas. Zor spas bo Rêber Îsmaîl endamê Lijna Navendiya Hizba Şîuî li Kurdistanê ku digel me beşdar bû li stûdiyê bo rûnkirina çend pirsyaran derbareyê referandûmê. Dê berdewam.